Dem baş temaşevanên televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî rêzdar jî hena. Mijara xeleka bernameya me îro li ser rengên xanoberan û yasaya avakirinê. Di bin sîwana vê sernavê de em ê bi mêvanên xwe re gergeşe kirin li ser têgeha xanoberan û rengê wan li gor yasaya Sûrî û hem jî a rêveberiya xweser. Mamosta Yûnis Xelîl parêzer mamosta di bixêr hatî. Mamosta Yûnis em gelekî dilxweş in bi hatina te mijarek wilo weke dibêjî safî temam qanûnî ye. Bêhtirî jî ser eqarata ew xanûberan wê biaxivin. Mamosta Xelîl destpêka bernameyê de em dixwazin wisa temaşevanan re têgeha ew musteleh el eqar ew xanûber wek mefhûmê eqar ew xanûber çi ye? Xanober çi tiştê di cihê xwe de, tu nikarî cihê wî biguherî, de ku ziyan negirî. Ana cara jê tê gotin ew bi eqarat bi texesus, ew xanoberên bi taybet. Ew çi ye? Xanoberê bi taybet em ê mînakê bêjin. Wek ana em dibêjin gazî. Gaziya te heye. Gazî eqar e, sabit e, di cihê xwe de ye. Eqarê bi texsîs, em jê re dibê el eqar bi texsîs, xanoberê taybetî. Çi ne? Ew ereba ku fûrê cihkî dibê cihkî ya ku xidmetê ji wê gaziyê re dike. Mînaka di erdê tê zîraî heye. Ew ereba ew seyare menqûl jî hesibî. Ev bes eqar bi texsîs e. Tebî gaziyê yî ne ji bo gaziyê bê çênabê. Yani sarî ca mazotê tê çi bike jê ku ne ji bo gaziyê. Ew eqara bi texsîs bi nisbetî ji gaziyê re. Bi nisbetî ji gaziyê re jê bê el eqar bi texsîs. Mînakek di erdê zîraî. Erdê te zîraî heye, çandiniya te heye, traktora te heye. Belê. Ew traktor han menqûl e. Bes tabiî wî îqarî ye. Girêdayî wî îqarî. Wî wî xanoberî em jêr dibêjin el îqar bi texsîs yanî xanoberê taybet mendî. Tamam. Yani bêjin ew tiştê girêdayî xizmeta wî eqarî bike ew xwe jî dibê eqar dibê xanober. Tevî ku veguhêza ew menqûl e. Rast e. Belê mamosta Wek niha gelek cara di nav civaka me de jî û her di aliyê zagonî de mehkema li dadgehan wisa xeltek heye di navbera rengên eqarata xanûberan. Em dikarin wisa wa bijimêrin ji bo temaşevan bêhtir tê bigihin. Madda 86 a ji qanûna sivîl ya Sûrî yanî qanûn medenî Sûrî pênc reng dan xanûbera. Yê milik. Belê. Emîrî. Milik Emîrî xanoberê المتروكه المرفقه يعني يعني يا برداي وتابع تابع بيضة اه ويا دي خانوبره اي محمي اي بارز تي تي باراستن اه مش قبل دولتي اه و يا بينجا العقارات الخالية المباحة. يعني أم جربي يمري الموات. الموات. الأراضي الموات. ده باشا ما بس أنا إن بقول بينج رنجي عقارتها. بينج رنجي عقارتي ملك هي ميري هي المتركة المرفقة هي المتروكة المحمية هي والمتركة أو أو المحمية أو المواد بيجناها كنا مري. اه ما مست ها مد اليزا جونيدا بيجناها عقارات الملك. اي ملك اي ملك. یەک هەیە عقاراتی ملک ئەڤە ئەوە وەتاوێ و مانەوەی قانونی چییە و هەروسا ئالیە شرط و مەرجێ وێ ئالیە ئەرثی دە ji bo belavkirina nav malbatê de ev ye. Xanoberê milk Xanoberê milk di beyan qeyd îqarî di naznama îqar di dadkevê النوع الشرعي ملك. Godanîn النوع الشرعي ملك mana xwe li zeker yani ji ji zilam re nasîbê ji mêr re bi du jinayî. Belê. Yani heqê wî heseta wî irsî em jêr dêjin. Heseta wî irsî. Û new'ê hesrê irs jî wê şer'î bê. Wê hersê irs jî şer'î bê. Ev jî yê xanoberê milik ê got di hundirê bajar û bajaroka de. Belê. Ê got hundirê muxetet tenzîmî de em jêr dêjin. Yani xaniyê mero, avaniya mero, dikanê mero, mehelatê mero tîcarî, munşeatê sînaî. Ev tev jêr dê mulk ji ber got di hundirê bajar bajar û bajaroka de û di hundirê muxetet tenzîmî da. Ana ixtîlafa wek dibêjî yanî ev tenê ji alî hesa irtî ve wilo balkêş e û meyîz e yanî xuya ye. No meselen her mêrek hesreta hesreta mêrekî bi du parê ê jinan e. Ev li gor zangona Sûrî taban. Ev gor rêveberiya xwe. Ew milkê taybetî, milkê tey, heqê tey tu çi tasarrufê tê dikê? Tasarruf madî bê wala tasarruf qanûnî bê. Yani tasarrufa madî tu istiglal bikê, tu tu bi kirê bidê, tu na efwan eva tasarrufa qanûnî ye. Bê û şîra tasarrufa qanûnî ye. Kirîn û firotin. Ev jêr dê tasarruf qanûnî. Tasarruf madî tu bidê hinka ji te re istismar bikin, ji te re tê bişixulin, tê kar bikin. Ev ev Tamam mamoste ez dixwazim mulahazekê bêjim. Ana li gor qanûna Sûrî wilo ye. Yanî heseta mêr li qasî heseta dijinan e. Di îqarê di xanûberê milk de. A xanûberê milk li gor li gor zagona rêveberiya xweser ne wilo ye. Jin jî û mêr wek hev. Wek hev e. Ha, belê. Dixwazim vê ke tenê ji temaşevan bidin xwe. Mamoste baş e. Ana hem bêjin ew eqarat li emîrî dibêjin ew xanûberên emîrî ew ha gotina el emîrî bil esas ji ku hatiye ji bo temaşevan zanibe. Gotina emîrî ne gotinik gotinik farisî Tirkiyê dewleta Osmanî di 1856 de di ehdê dewleta Osmanî de ev mîrî derket mîrî yanî hikûmî. Gotina mîrî yanî hikûmî. Gotina mîrî hikûmî ye. Eradî emîriyê yanî xanoberê emîrî çi ne? Ew çi tiştê ku ji dervî muxetetê tenzîmî. Yanî ev erdê me zîraî. Me jî ev e ku dûrî dervî muxetetê. Dervî muxetetê. Dervî muxetetê. Dema ket hundirê muxetet de new'ê wî şer'î tê guhertin. Ji emîrî dibê milik. Tê dawa qeda Irakê ser wextê wextê dewletê tê ser wezîr zîra Irakê ha û tê qerarê pê bistînê û dibê milik. Belê. Yani icraatê wê heta dibê milik. Ne wilo ji ber xwe dibê milik. Ama mucerred ket mucerred derbasî hundirê muxetetê tenzîmî bû dibê milik. Bes divê tu kar bikê tu biguherê. Tu new'ê şer'î biguherê. Yani wek bêjin bi hukm qanûn çê nabe yani. Divê divê icraatan qanûnî werin. Divê icraatan qanûnî werin kirin heta ku bê guhertin new'ê wî şer'î bibê milik. Belê. Di iqarê emîrî de yani ferqek gelkî mezin nav iqarê milk û emîrî de ye. Di iqarê emîrî de ew iqar el mîrî el hikûmî jin û xort wek hev distînin. Jin û mêr jin û mêr wek hev e. Yani hesata way sehmî wek hev e. Yani nevî bi nevî ye. Wek hev tên hesêb. Û hesr irsê wa jî divê qanûnî bê. Hesr irsê qanûnî. Milk divê hesr irs şer'î bê. Ya milk şer'î ye. Şer'î belê. Ya milk şer'î ji mehkemê şer'iyê derdixin. Ya qanûnî ji sulh medenî. Belê. Niha bêjin çi wilo cudahî bêhtir navbera eqaretê milk de û ê ê emîrî de heye bêhtirîn ji birî ji birî heseta irsî em bêjin a jin û mêr ji hev cude ye. Ji xêra wê. Ji alî wê qanûnî ve. Di new'ê şer'î de di naznama iqar de datînin mîrî. New'el milk emîrî. Ya di dua jî. Meştergo mesela heseta irsî. Ne wekhevî ye. Hesr irsê wê qanûnî ye. ضمن المخطط التنظيمي dikeve hundirê muxetetê tenzîmî dî ê bajar û bajaroka. Belê. Ha. Ev ferqa nav milk û ha û di iqarê emîrî de mulkiyet destê dewletê de yanî qirka wê destê dewletê de dikare istiglal bike tasarrufê tê dibike bes tu nikarê firoşê illa bi muwafeqe. Eywa. Yani حق الاستعمار هي وحق حق التصرف والاستغلال. بله. حق الاستعمال والتصرف والاستغلال. بله نها ماموستا ev العقارات ê berdayî û pêva yani العقارات المتروكة المرفقة بجني ده. المتروكة المرفقة. آه. المتروكة المرفقة أو ي عقارات دولتنا. المتروكة المرفقة عقارات دولتنا. آه المتروكة المحمية هي والمتروكة المرفقة هي. نما قول دسبيك ما قول متروكة آه المتروكة المرفقة. الدولة المتروكة المرفقة بركي هذا مصطلحات بريا خسر ده دين المثقفات. يبو خاطر تماشواني يمكن. متروكة مرفقة أنا آه بين درن جي مراعينة جي بزن جي جي مجرد محتطب يعني جي درادش كين زنجا جي زنجا. يعني بيجن قند حمو ويد استعمال وي قندي تف حقي قندي تفا وين استعمال بك نش حقي كسكي تاني شخو تاني رببي. û istimal bike û teserruf bike. Çê nabe bê ew tenê wê ehlê gund tev pê muşterek in. Yani bijin ew jî erdê belediyê hesêbê. Erdê belediyê ye. Erdê belediyê beledî dinazimînê îca çilo istismar dibe çilo heseb qewanînê wa qewanîn û enzîma Halî yani em bijin ê gund kesekî gundî cotkar hundirê gund de şivanik gavanik nikare teserrufê di vî erdê bikî. Tena xwe tena xwe nikare bikî yê tevayê. Yê ehlê gund gişî û belkî carna jî ê du gund sê gundayê jî. Belê. Baş e. Hemê en ê ê ê berdayî û parastî. El metrûk el mehmiye. Ev çawa ne? Ê metrûk el mehmiye. Ê metrûk el mehmiye şewaran hedaiq in. Ev rê ne. Ev îqarat metrûka mehmiye ne û eva jî nayên seclandin secl îqarî de. Belê. Tamam. Ê anha evê evê dibêjin el mewat ê mirî. Erdê mirî ew jî emlak dewlê ne. Emlak dewlê ne erdê emîrî ne emlak dewlê ne. Kesek bixwaze istismar bike wê terxîsê ji dewletê bistîne heta ku karibe istimal bike. Yani bibêjin ana gelek erd bi erd heye li aliyê mantiqa herêma Terbespiyê mantiqa herêma Aliyan û Koçerat gelek erdê wan hene kevirê mezin tê de ne. Mirov dikarî bêjî vana ke rarad el-mewatin ev nakî. Ha mewatin tu waka virajê derxê û tu bikê zîraet terxîsê tê bistînê ji dewletê. Divê destpêkê terxîsê bike. Ana rêveberiya xweser divê tesrîhê ji belediya te ji her şarederiya bistîne heta ku karibin. Belediya go belediya go ew ew xanober tebî wê. Belê. Mamosta niha em ê tekeziyê li ser ya ew el-metrûk el-mirfaqa bikin. Ê got bêjin bênderê gundiyan. Bênderê gundiyan tamam. Bi rastî jî li gor serûbar û qet bêjî tecrûba di hundirê dadgehên de rêveberiya xweser gelek cara wisa diawî dihawî dawaz daxwaz çêbûne. Doz ketine mehkema de li ser vê yekê yani em bêjin ev şer û pevçûnê ku çêbûn di hundirê Sûriyê de û ez ez tengiya bi hat ser Sûriyê de gelek milet ji cih warê xwe bar kir. Te mezînê cana jê yek dît ku hinek hat di bênderê we de ava kiriye. Tê dibêjî dibêye ev te ev vat di bênderê me de ava kiriye. Ew dibêjî dibe mij xwe terxîs mij belediye aniye. Ka ew cihel qanûniyê jê re. Alî wê qanûnî çi ne yani di vê meseleyê de? Mamoste, ji xwe ew biryarek derketî zê ana behsa wê bikim. Di hundirê bênderê gund de, bênderê gund de kes çênabe ave bikê. Di hundirê dîwarê gund de, derdora gund, dîwarê gund, yani haet el qeriye. Ji heqê wan e tê ave bikin cê ku cê bav û kala bû berê kaxet dan maliya dewletê jî kaxet dan jêr ku museqefat. Ew duê na dikarê ave bike. Yani em bibêjin cê cê erd bi xwe. Cê erdê wî xaniyê wî bi xwe. Xanî bi xwe. Xaniyê wî bi xwe. Ji bilî wê çê nabe. Çê nabe. Ji bilî wê çê nabe. Ya ev tişt çê bûne belediyê terxîs dane hina û çûne ava kirina û bûne doz ketina mehkema de û mehkeme dirêj bûye. Ev heye yani wek em bêjin ke muxalefa qanûnî ye, muxalefa meslekî ye. Qanûna pênca qanûna pênca sala 2021 wadih e. Xweşkayî ev tişt gotiye. Yani ev arda na yani mecra nehar nayê firotin, bênder nayên avekirin, nayên avekirin. Mera nayê avekirin. Cê wek mişter goyê êzinga, cê dara di gava dişkîn nayê avekirin. Çênabê bi avekirin, çênabê terxîs bê dan. Terxîs tê dan, tê dan di hundirê dîwarê gund wek em bê hewşa gund. Ne bênder. Bênder cudayî ji hewşa gund. Yani bênder bi ti alî nabe, nabe, na. Li terxîs were danîn ji xwe ne qanûnî ye. Terxîs ne qanûnî ye û divê îzale bê yani. Mişkile wek pirsgirêkekê, wek problemekê, mişkilekê ye vaya çê bûye li cihna û ketiye mehkemê de jî lê wek rêveberiya belediyê ti biryar serrast nekir nedaye wan e. Negotiye divê korê îzalekirin were hêlkirin. Digotiye divê te ta got biryarekî ji dadgehê bistînî û biryar jî wê kî binefizînê wê daîra tenfîzî a di hundirî mehkemê de binefizînê. Na ez dibêm di vê halê de me roj çawa dike me roj belediya ku ew xanober girêdayî wê ye. Wê topografya cem heye û ew topografya derkeve ino ev xanî dewsa wa xaniyayê xaniyê kevn yê bav û kalayê û la ew teedî kirî û çûyî ser bêndera ave kirî. Heger ser bêndera bê nabê. Nabê terxîs bê dan. Bir qanûn pê wadih. Baş. Mamoste niha ev tê gotin gelek cara wesaiq texasus ev çi mesela waye ev belgeyên bi taybet ev çi çi mesela waye cara cara jî heta ta ê parêzer ya ê ê hiqûqî di van mora de wilo wenda dibê. Tu li xweşî bidê Wesaiqê texasus ku xanoberê dewletê ne û didin kesê sivîl. Çilo dêne di rengê wê hene. Rengek heye 2078 de şara vekirin di Qamişlo de. Ew cade ew rê hat li xaniyê te ket. Li xaniyê min ket. Divê dewlet min tawîd bike. Wê çilo min tawîd bike? Qerarek mekteb tevîzî derdiket digo ev kesaya 100 metro erdê wî çûye me 200 metro erdayê dê ji erdê belediyê. Belê. Me ji erdê belediyê 200 metro erdayê dê. Qerara mekteb tenfîzî gava ku derdiket 2078 de hacetê istimlakê bû. Ew erdaya divê istimlak bibe heta bê wezandin. Icraatê istimlakê dûdirêjî İstimlak bê bijî ji alî dewletê ve. Ji alî dewletê dirêj. Dirêj dikir, dom dikir. 2013 di 14 de hênka derketin wesaiqê texassusê wan ê me wek şaredariyê me pê nedibirin. Pê nedibirin. Ha. Evana jî ti qanûn pê tune rastî. Ti qanûn pê tune urfek bû hat gotin destpêka dadgeha de û destpêka şaredariya de inu çi kesê ku vê wesîqa texassus bistêne di 2011 de û û şûn de em em tesdîq nakin. Ê halo ev halo mafê mafê xelkê jî mafê xelkê em me me raporek hilda me got me got me hilda meclisa teşrîî me got divê hûn vêna bi ber çav bibin. Ê got xaniyê wî xera bûye û dewletê wî tawîd kiriye. Em wek şaredariya çilo karin bikin? Em karin tesdîq bikin jê re û risûmna jê bistînin risûmin hindik. Ji ber ku berê tedeya giyayê dê. Ha. Newekî de heye wesîqê texesus bi rastî jî piştî 2011 gelek lîstok tê çêbûn di rexê dewletê de. Tu ka tê herê pera bidê tê em va çîroka tev em zanin tê wê îqarî bike bi navê xwe. Tê ji belediyê bikirê. Ew jî çareseriya wê heye mamoste. Ew jî mero karê çareser bike. Ne gelkî zehmet yanî. Tu karê bêjê gava ku aeq tune bê. Gava ku te awa eq li ber cem belediyê tune bin û evaya meselen ev erdê ku danê dê hedîqeyê ew munşeak îdariyê ew şari'e ew rewdeyê ew medreseyê em ê çawa bikin gava ku ev tune bin em ê jêr tesdîq bikin ji ber ku wî kirî bi navê xwe li cem dewletê. Li cem dewletê bûyî bi navê wî. Beyan qeyd îqarî daketiye bi navê wî na. Ve gava ku em tesdîq bikin û em jî wek sera îro çi hêjayê ew erd. Em wilo jê bistînin ew jî ceze jê re ji ber ku lîstok tê de hatî kirin. Belê. De başa mamosta niha em mesela weke bijîn museqefat ji xwe em me behsayî jî kir bijîn ne. Aniha bijin şarederiyê belediyat wek van teraxîsê ku dana alemê û pê aqarat ava kirina bi şeklekî eşwaî va manatiqî zîraî herêmên çandiniyê. Roja îro şaredarî ew belediyat nakevê wê wê warê ino eva dijî qanûnê ya ne salhê wê ya. Belê evana qanûna zîraa pê derketiye. Hey amey zîraa qanûn pê derxistiye. Çê nabe di erdê xwe pê îro ro alem. Erdê zîraî erdê zîraî terxîs hatiye danî mişkile mamoste. Ana yek ava dike dibê terxîs mij belediye aniye. Û paşê belediyê tê dibê xira dike. Ka evaya çilo çê. Terxîs heger tibê terxîs nayê dan. Terxîs çima nayê dan? Ji ber ku heya zîraa heya zîraa biryarek derxist. Ev erdê ku zîraî û perçe dikin û dikin meqasim û difiroşin evaya terxîs nabin. Terxîsa wê tune ye. Li gor malûmatê li cem min terxîsa wê tune. Îca çawa ave dikin, çawa ave nakin ev tişkî cuda ye. Yani her tiştekî Destpêkê de ave kirin, destpêkê de gelek ave kir. Destpêkê de hatin ave kirin. Bes di vê dawiyê de nemazan kîja salê de zîraa biryarek derxist û çênabê erd bê perçekirin û bê firotin. Ji ber tiştin stratejî ne. Xeta em jê dibêjin xeta daha xeta daha ku zîraat tê de xurt e. Ya go çandinî tê de xurt e. Yani bijin ew ew herêma kesk ew المنطقة الخضراء ya ku bijî yani em jêr bê xeta daha. Xeta daha. Xeta daha. Bi zîraata xwe pir xurt e û pir zengîn e. Em dikarin bêjin herêm hemû li ser e. Tevî neke jî bi ser de ev ev xeta diha tê parçekirin û mijên yanî mewadê ismentî û avakirin û çimento gelekî tê de bûye ziyanek pir mezin heye de. Vana dema dûr de wê mer xuya bike dema pêş de. Tadeyê. Ji aliyên tacî ve. Ji aliyên tacî gelek tadeyê. Ji ber wilo ez bijim zîra ev biryar derxist. No qebûlkirin tune ye. Û yê ave bikê jî. Niha bêjin ê ku ava kirî berê çû. Ê berê çû bû waqeat nema karê bê waqeat tişkî xirab bikê tê tawîdê bidê. Xasa û bi şeklekî xas gote te wesîqa gote terxîs da bê. Te terxîs da bê tu jê erê dikê. Na na tu çê cem wana yanî mesela em bibêjin ev ev herêma Qamişlo bi alî Terespiyê de yanî mezîne hemû bûne vêlat û hemû bûne mezare û derahanê şiwar bijîn me terxîs aniye. Me terxîs ji ba belediye aniye yanî me ava kiriye. Yani ji ber xwe ve kesî ava nekiriye. Çênabê beledî. Tişkî muxalif. Tişkî muxalif beledî çênabê bidî. Belê mamosta em ê car dî vegerin mesela eqarata. Ana eqar el ji xwe berî tişek berî hineke tişek dît balam de birastî min ji xwe pirsim pirsim bişte. Kerem. Ser mesela hesir a çend rengê wan e. Ev xwe me carek dû jî ez bêjim me ev got xwe sê sê no'ê hesir irsena sê ne done. Di do ji bo xanoberan e ji bo îqarê milk û emîrî û yek jî hesir irs emalî heye ew ew tişkî cudayî. Ew îşê me jê tune ew hesir irs yê eradî el emîriyê el eradî el emîriyê heris hesir irs qanûnî. Eradî el emîrî li zeker a. Lizeker hez el unseyey. Yê milik hesir irs şer'î ye. Ji mehkema şer'î biryarê dête, wî hesir irsî dête ji bo perçekirinê. Di ê şer'î de, di ê milik de me got, me got di milik de heseta jinê ya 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 mêr heseta du jinayî. Bes di ê mîrî de heseta her jinik heseta mêrekî. Ev gor qanûna Sûrî. Ev gor qanûna Sûrî ez bêjim. Êm el gor qanûna me milik bê emîrî bê her du wek hev. Wek hev. Wek hev. Mamosta hem bêjin ana seyarek milk e. Seyara merkeba araba. Trombêl. Menqûle veguhêz ana. Em bêjin weke hesr irs. Wê jê re çi bê? Qanûnî bê ya şer'î bê? Xwediyê vê seyarê vê erebê mir. Wek wek dibêjî hesr ers bê çilo jê derxin. Wê şer'î jê derxin qanûn. Mulk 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 hesr ers şer'î bê. Çi tiştê milk bê divê hesr şer'î. Xas bi el eradî el emîriye. Hesr ers el qanûn. Eywa. Belê. De baş mamosta ana hem bêjin el ew eqaratê emîrî di Em bêjin ji bilî meyzatê wayê qanûnî çi meyzatê wayê dî hene mesela. Yani çawa em ê heqaretê emêrî ji heqaretê milkî ji hev cuda kirine. Em bêjin ji bilî ji bilî di aliyê hesr hesrê hesr weke bêjî irş. Hers irth şer'î û qanûnî. Ji bilî nake çi îxtîlaf heye, çi cudahî heye di navbera şer'î emêrî û milk de. Mulk sultata ser mutlaq e. Firotin, kirîn. Tu çi karê bê tê bikê milkê te mutlaq. Bes yê emîrî ji heqê te yê teserufê tê bikê me got teserufa madî ne ya qanûnî. Teseruf madî, istiglal, istismar, teseruf madî teseruf madî tu karê tê bikê. İstiglal, istismar, intifaê pê bikê. Ya qanûnî Yani bêjin ana erdekî zîraî li gundekî heye. Ew erdê hinekî emîrî ne. Ev xwediyê erd karê biçênê, karê rakê, karê av bidê, karê bikê dar, dikarê bikê zişê bes tenê nikarê bifiroşê ya emîrî. Erdê me teva emîrî ne mamoste erdê zîraî tev emîrî ne xarc el muxetet tenzîmî jêr bê emîrî. Belê. Xarc el muxetet tenzîmî jêr bê emîrî ew xwe milkê milkê te yê. Milkê te yê. Ne ana me got me got el eradî el mewat ew ew ê emîrî yê dewletê yê got kes nikare nêzîkî wê bibê. Yani erdê ê ê erdê zîraî tev eradî emîrî ne. Belê. û meştergo got na emîrî hat ji ji kevin de. Ê ew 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 erdê emîrî yani tu nikarî bifiroşî. Tu karî bifiroşî. Karî bifiroşî. Tu karî bifiroşî. Çi icraat hene mesela bêjin. Yekî erdekî wî emîrî heye rabû firot ji xwe re. Li gor li gor zagona dewletê terxîs jêr divê. Terxîs jêr divê, muwafeqat jêr divê difiroşin. Erdê zîraî jî Yani ji şexsekî qulbê şexsekî ter ti pirsgirêk nîne. Na diqulipê. Belê. Eza mamosta tişekî dî dixwazît îdafa bikê di ser mesela eqaretê pirsgirêk hemû di Eqaretê emîrî de. Di eqaretê emîrî de ne. Eqarê emîrî me got, me got eqarê emîrî ê got derbasî hundirê muxetetê tenzîmî nebûyî ê bajar û bajaroka. Ji dervî muxetet tenzîmî ye. Bes ket hundirê muxetet tenzîmî de. Dibê eqar mulk. Tehewilê new'ê wî şer'î tê tê guhertin. Ji emîrî dibê mulk. Di vê halê de çi lazim e xwediyê erd bike? Muamelak heyî jêr dibêjin Tegyîr el-new'e şer'î lil-îqar. Bes ket hundirê muxetet tenzîmî de wê dawakê rakê. Çawa? Wê dawê rakê li ber dadgehê ino erdê min ket hundirê muxetet tenzîmî de ez dixwazim new'ê wî şer'î biguherim. Ji mîrî bikim milik. Belê. Yani ka min jin wê wê yani ana wê dawê rakê bes ana divê tişt wesaîq belgeyên wesaîq muqedim pêşkêşî mehkemeyê bikê ta ku. Muxetetê muxetetê ê bajar yê ku te dî carna tewessu umranî çêdibe. Ev tewessu umranî wa erdê zîraî dike hundirê muxetet tenzîmî de. Têna zimandin. Ew muxetet ew ê destpêkê bînê û hesab. Ew muxetetê ku ji belediyê derkevê bêjî ew erd ket hundirê muxetet tenzîmî de. Ew ew destpêkê. Xwe beyan qeyd îqarî û wekalatin û Ev ev lazim e û îdia taban ya dewletê ya me ême jî betîbar hîn istimlak cem tune yê. Betîbar hîn istimlak cem tune em nikarin ser biaxivin. Bes ya dewletê xuyayî Wezîr Zîraa û Islah Zîraî Mudîr el-Amel Zîraa tu gilih dikê û û tu biryara xwe distînê û dibê newê tê guhertin. Belê. Ji xwe dadgehê rêveberiya xweser de heye neketiye va mesela de ji ber mesela sicil eqarî. Mamoste ji ber sicil eqarê ana li cem tune yê yanî ana em gelek pirsgirêk jî mer çê dibin ji ber vê ji ber vê yekê. Belê. Ez sicil eqarî hebê ew Baş e ana dema ku mesela firotin çêbibê eqarat eva jî pêşiya dadgehê rêveberiya xweser çênabe. Kirîn û firotina eqarat e. Na çê nabe. Ji ber ku sicil Sicil eqarî tune û tu zanî divê îşaretê deyne ser. Gava sicil cem te tune bê te îşaret nayê danîn. Ve ji ber vê yekê cem me Belê. Em nikarin têdkar bikin. Mamosta enha el-aqarat el-mutruka el-mirfaqa. Ma got ser mesela bêndera. Di rêveberiya ji xwe rêveberî di di qanûna belediyet a rêveberiya xweser xistina navbera du kevana de danî el musaqafat. Xelas kir. Yani wilo dema ku mirov dixwînî mirov dibê qey el ev eqarat el metrûk el mirfeq ew bi xwe nefsa el musaqafat in jî. Na. Ew wek te da xuya kirin na. Jê cudayî. Jê cudayî. Ew el musaqafat Me got di hewşa gund de, dîwarê gund de. Tecawiza dîwarê gund nekê. Ne bênder a. Ne bê, bênder çênabin. Belê. Bênder çênabin. Kes tê de ave bike, bênder yê gundiya tevan e. Xaniyê min heye, kevn e, xaniyê min heye, kevn e, xera bûye. Xera bûye. Xaniyê min heye, kevn e, xera bûye. 20 sal, 30 sal, 40 sal ez hatim bajar min dejê berdayî. Ez ana vegerim zê ave bikim, zê ne ser bênder ave bikim. Ez dewsa xaniyê xwe de, dewsa xaniyê min de ew jêr bê museqefat. Ew biryarek derket 2016 de. Biryarek taybetî derket ji bo vê ji bo museqefata. Dimin cîdar el qeryê. Yani hundirê dîwarê gund e. Ji heqê te yê. Te ave bikê Ev jêr pê museqefat. Bênder bênder û meraî dûrî wê ne. Heremê çem. Ana heremê çem bi xwe jî dibê ji Ew jî kes nikare tê de ava bike. Na kes nikare tê de ava bike. Heremê çem di goristanê de mezel yani. Ez ê ez ê ez ê wek mînakê bêjim. Ana dozek çêbû Dozek çêbû, belediyê terxîs da camêrekî, yekî cotkarekî ji gund, gotiye de here ava bike lê bi mercê bi şertê ku kes muarede nebe. Yani kes muarede te nekî. Di hundiriyê gund de. Û çû pelikek şomînî jî aniye û terxîsa xwe aniye dixwazê ava kê. Piştî ku hatiye dixwazê ava bikê muarede derketî. Ji çendeke gund dibêjin ava bênderê me ne. Rast. Çi nabe kes ava kê. Bêndera din wek me me da xuyanî kirin. Bêndera din nayê ava kirin. Baş e. Vana çûn muracaa belediyê kirin û ji wan re gotin ku Va em muarid in, we gotiye ku dê kes muarid nebî, va em muarid in ji avakirinê re. Wa jî kîtabek daye wa gotine ya silh ya qerar mehkemê. Beledî berê wa daye wa berê wa daye mehkemê. Beledî şaş. Beledî şaş qanûna pênca vekirin xuya ye. Baş e ana qanûna pênca wilo dibêje. Lê van insana çû parêzera girt û doz rakirin û û bi salekê belkî bêhtir tewilî di mehkemeyê de ta ku biryar stan kom ba pere danî xisaret û derahanî wek belediyê ne gerek vî însanî biawdînê. Wala beledî naawdînê. Bes beledî ketî şaştiyê de. Beledî heq terxîsê nede ji destpêkê de. Me got bênder çê nabe tê bê ket şaştiyê de icra. Bênder ne ê keskî tenê ne. Ne ê keskî tenê ne. Ê gundiya teva ne. Heger gundî tev razî min jî çê nabe ave bikê. Eger gundî tev jî razî min çênabê di bêndera dibê avekirin. Û çênabê di herema çem dibê avekirin. Ma çê dibê tan here ser gorîstanê ave bikê. Çênabê. Cê go alem tên dirin millet dirin êzingê xwe jê tîn. Çê dibêt ave bikê. Çênabêt ave bikê. Wala weka dibêjî ti halî çênabê. Ti halî çênabê. Bênderê gund çênabin. Museqefat mamoste em ê dîsa bêjin. Museqefat çi ne? Ew cê dewsa Rastiya dixwazin vê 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 Ew cê dewsa xaniyê te dewsa xaniyê te kevn dewsa hewşa te beledî heq topografya derxê ev kesaya ehlê ji kesê vî gundî ye. Ev hewşa wê ave bikê ev xaniyê ku wê ave bikê li ser xaniyê wî nayê kevn. Ana qanûna pênca li cem te heye em dixwazin vê vê yekê di hundirê qanûnê de bi xwe nivîsandin dixwazin dijmar derxê te wek bi wadeyê nakê. Mewadê قانون بينجا قانون مخالفات البناء في الإدارة الذاتية لشمال وشرق سوريا. دبيتشي الأراضي الممنوع البناء عليها. دمادا يعني دسبيكا مادا أكيد دبيجي. الأراضي الممنوع البناء عليها. يعني عرض قوشينا بكستد آفا حرم كل من جم سد گۆلێ ئاڤێ مسطحات مائیە ئەم ژێر بێ گۆلێ ئاڤێ خەتا ترێنێ مەتار جێ ئەسەری مناطقی ئەسەری مناطقی سەکەناتی عسکەری ئەوە چێ چێ نابێ بێ ئاڤەکردن حتا تشتن دژی هەنە محمیاتی طبیعی جێ مثلا جێ تەیرکا جێ ئەوانە چێ نابێ کەس نزیکی وێ بێ. مادە چەندەیە مامۆستا بە؟ مادایەکەی مادایەکەی ji qanûna pênca 2021 و ئەڤ بێندەر بخۆت ناو دەن ئەڤ divê divê madê de. وەک مشتەر گۆ مامۆستا چێ نابێ بێ ئاڤەکردن سەر حەرەما چەم و سەدێ ئاڤێ. نا ئێمە ژمارە مهمە بە بێندەر ئەوە دی هەموو بێندەرێ گوند مامۆستا چێ نابێ بێ ئاڤەکردن. دڤردە. دڤردە تێ بهێلێ گواز گشی تەڤی بگەڕم بەس وەک ئەشتەر بێژم چێ نابێت بێندەرێ گوند بێ ئاڤەکردن. موسەقەفات مامۆستا بەرێژی موسەقەفات هەبوون بەرێ دو ئەیامێ دەولەتێ دێ کاغەد دانوان گوند دەوسا مالا me دەوسا خانیێ me دەوسا حەوشێ ئەو کاغەد موسەقەفات هەبوون پێ. ئەیامێ وەختەی دەولەتێ دێ. ئانها تونەی. وەک وەک وەسلەکی بوو. وەک وەسلەکی مالی بوو. دانا فلاح دانا خودی مالی ئا. مالیە دان مالیە دا بەلێ. حتى بۆ بۆ کە تشێکی ڕۆتینی مامۆستا هەر ساڵ چوون موسەقەفاتەی وە دان بەگەریان. خودێ کەسی نەداژی جارناژێ بەس دهاتن دخواستن گاوا گۆ. دەبوو تشێکی وەک وەسیقەکی وەک بەلگەیەکی نە؟ بەلێ. دەستێ وی سایدن و ئەv خاک ئەv عەرد ئاویە یعنی. ئاویە ji vê na pêvti nebû. Ji vê pêvti nebû. Dîsa em ê bêjin. Mesela gund. Gund ne ê keskî tenê ye. Çênabê bênderê gund xirabe bin tê dibê avekirin. Cê gopez lê diçêrê çênabê xerab bê. Gorîstanê nikarê nêzîkî wê bê. Hema hem dînî yen jî û hem jî çênabê tedî ew jî emlak amê ne. Bes girêdayî ewqafan e. Mamosta aniha tiştê ku bala mirov dikişênê bi rastî ji bo temaşevanan jî bo yê her kesî ana şaredarî her şaredarî parêzerekî heye ne? Bele. Yani em bêjin ne tenê şaredarî her. Saziyek rêveberiya xweser parêzerê wê heye, şêwermendê wê qanûnî heye. Ana mesela tê şêwermendê belediya te ne bêjim ne? Ez şaredarî. Ez ê şaredariya giştî me. Ê şaredariyê giştî. Ê şaredariya Qamişlo mamosta Esmet e. Şaredariya Derbîsiyê mamosta Hemed e. Erê em şêwermend in cemat. Ê berê em şêwermendê ji xwe ê ê siha heye ê tenduristî heye û şêwermendê her saziyeke rêveberiya xweser parêzerek heye. Ne? Rast e. Parêzerê şaredariya bajarek ev nabê ji bo doz xuya nebê akê ye. Wî parêzerî bi xwe jê re nivîsandî gotiye ku kesek muarede hebê ev terxîs tê vekişandin. Ku muarede nehebê tê avakî. Wî parêzerî bi xwe ev nivîsand. Parêzerê şaredariyê. Parêzeriyê ev şaştiya kirî. Wek parêzer ev kesê ku ziyan û tedelê bûye ev xwe nikare dozekî li ser pîşa Yekîtiya Parêzeran dozê li vî parêzerî jî dike. Şêwermendê vê saziyê û vê şaştî ev. Nabe gava ku em tên em kar dikin di sazîkê de çênabe em ti îstîşareyê qanûnî bidin dijî şaredariya xwe. Eva çênabe va muxalefeyê nabe. Xwe bi taybet divê ne dijî qanûnê bê. Mane destpêka wê dijî qanûnê yek. Mane ana mamosta ana parêzer tê danîn ji saziyekî saziya rêveberiya xweser re ji ber ku parêzer parêzerekî bêhtir mane insanekî mulim me wek ereb bêjin bi qanûnê ne. Û gerek her biryarekê yan nivîsînkî binivîsîne gerek li qanûnê vegerê. Belê. Û ev heye tiştekî yanî ez jî zanim û tu jî zanî va em saetekê ser diaxivin bênderê gund kes çênabe kes tê de ava kê. Ê çawa parêzerek vê terxîsê didê insanekî dibê here bêndera ava ke. Walla ev parêzer şaş e çênabe wilo bike. Ev kar çênabe yanî. Em dixwazin wek wek dozê nehalin bi rastî jî Ez bijim gereke bigihê yekîtiya parêzera jî ku vî parêzerî ev şeştiya ha kiriye. Ev jî ziyaneke digihê ziyanê digihê zagonê wek qanûn. Digihê xweseriyê. Ziyanê digihê muessesa rêveberiya xweseriya demokrat. Digihê digihê şaredariyê, digihê şexsê wî. Digihê şexsê wî ji ber gava ew hatî kar kirî di saziyê de wek parêzer, wek şêwirmend. Dibêje ez dibêje ez kar dikim. Belê. û ti karê di dijî vê şaredariyê ez nikarim bikim. Tu eqda wî di girêdana wî bare wilo yî. Heger gava îca terxîsa bide û wilo bike ev ayat kevê Rastî em naxwazin em wisa dozê gelekî bidin xuyakirin bê doz li ku dê be û endamê wê kên derhanê bes bi rastî şastîk pir giran e. Giran e ji ber xwediyê dozê gelek pere danîn Gelek tawîd yanî ziyan gelek hawî wek mal, wek milk, wek çûn û hatina dozan û vegerandinê bajarê Hesekê û bajarê Qamişlo û çûn hatin gelek kir ev ziyanek pir mezin heye de. Rast. Ama em mirov mesela ana mamosta ana wek lijanê rêqabê mêjin rola wa jî tune divê mesela. Heye. Berê. Bira doza heqê xwe bike, bira doza mafê xwe bike. Ez nikarim hemû jêr bêjim tu çima nayê gulhê xwe nakê yekitiya parêzera li rêqabê. Ez nikarim bêjim êdî. Ana komîta çavdêr ew lijna reqabê ji ber xwe nikare dozê divê yek. Divê kesek herê cem wan gulhê xwe bike. Bêje wilo wilo bi serê me hatiye. Fi hal gelek wê çi icra wê ji heqê wan westan. Wala icraatên îqabî hen yek jî a yekitiyê heye. Yani yekitiya parêzera wê ser bisekinê. û wezîfe jî yanî wezîfeyen jî çê nabe vî tiştî bikê. Tu girêdayî sazîkê tu bê tu vî karî bikê nabe yani. Baş mamoste ha ev ji aliyê parêzer ve bêjin ji aliyê şaredariyê ve ew endamê lijna fenî heye ew serokê weke bêjî hev serok hene ê mozifîn ustubariyê hene evê ku ev hemû ev şeştî kirine. Mamoste mane muhasebe bin mesela mamoste mane destpêkê min got mane destpêkê wê topografya derkevê. Ew topografya wî wî cihî tehdîd dike dibêje ev museqefat in ya bênderê gund in. Heger museqefat bin ji heqê wî ave bike. Heger bênderê gund bin çê nabe. Mamoste ji xêra va hemû. Ev negirêdayî ji kerema te re negirêdayî mekteba qanûnî tenê. Mekteba fenî heye. Mekteba fenî jî ev karê wê ye. Ana bêjim mekteba fenî jî terxîs daye. Çilo terxîs tê dan mamoste? Terxîs tê dan destpêkê beyan qeyd îqarî tê. Beyan qeyd îqarî tê tê dixuya dike. Dûra mekteba topografya derdikeve a fenî. Dibêje ev îqar wilo yî, wilo yî, wilo yî. Mamoste lijna fenî terxîs daye bê ku ev însanê henekî reqm eqarê pêr hebê an qerar mehkemê pêr hebê ew milkî ye bê ku tu bi xiratê derkevê. Bi wilo bê bê tiştek danê de. Di terxîsê de hatiye nivîsandin jî ku ev kesê ku terxîsê dixwazê serê temlîk bêr tune ye. Tevî wilo jî terxîs danê de. Tenas kir. Eva em bêjin eriyê meslekî veslekî mamoste. Lijna fenî rêasa muşterek a belediyê derehanekî eva eva kê çavderê we bêjin lijna reqabê ye ya belediyata giştî gelek Berhabên belediya giştî gilhê xwe bikin. Bera gilhê bikin û ev merçê bûye û terxîs dane me û wa kirine me Tamam. Em ê ser bisekinin. Wê xuya bê mere bê kî sûcdar e. Gelek jî newlon e. Gelek jî ji newlon yani millet jî gelek tişta mezin dike ha. Belê. Mamoste Yunus nizam tu dixwazî xelek hema bêjin bi dawî bû. Tiştek li ba te heye dixwazî bêjî. Saeta we xweş. Di aliyê qanûnî de, di aliyê eqara de, di aliyê Xwedê ez bê me baş tiştin tiştê ku hat pirskirin ez bêxê me bersiva wê baş da û em we tev da spas dikin û karmendê ku mer jî kar kirin me wa teeband heta niha merman û we jî ev derfet da me em gelek spasiya we dikin saeta we tev da xweş. Belê mamosta û parêzer Yunus Xalîd gelek spas ji bo te jî ku beşdarî vê xelekê bûyî. Spas. Belê temaşevanên televîzyona Rojava bi vî hawayî bi gihan dawiya xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din û mêvana din bêne di xêr û xweşiyê de.